Ceryan ango elektrik bele em tev dizanin ceryan çiye lê di derheqê ceryanê de pirkên tiştan dizanin. Mînak bizava rast û bizava alternatîv. Bizava rast heger ku ceryan di tiştên alavî de her tim bi bizava rast here û tiştek temas bike an jî volt zêde bibe teqîn pêk tê. Bizava alternatîv. Di bizava alternatîv de ceryan digere hêna diçe. Ji ber vî tiştî jî teqîn çê nabe. Çareseriya teqîna bizava rast jî bizava alternatîv e. Bizava rast ango rasta rast, bizava alternatîv ango vebijêr bi kurtasî çareseriya dewreya Kurd. Telefonên destên me, kompîterên li ser masê me û tabletên zarokên me. Bifikirin, hemû alavên elektronîk çima nateqin? Kîvê piskirêkê çareser kir? Belê, dengê we tê guhê min, Nikola Tesla. Wekî ku pirsa we jî dibêhîzim û hûn dibêjin gelo ev Nikola Tesla kî ye? Ka bên û guhê xwe bidin me. Em bi hevdû re vî şexsiyetê jîr binasin. Di wextê wî de jêra digotin bavê elektrîkê. Nikola Tesla bi eslê xwe sirp e. Di sala 1856 de li Xirvatistanê ji dayîk dibe. Bavê wî qal dike dibê. Roja ku Tesla ji dayîk bû, ew roj ba û bahoz hebû. Bi rûskilê dida xumexuma asîmanan bû. Vîrkawiya ku tiştên xurafe ango baweriya çewt bawer dikir, got ev zarok ne elemetê xêrê ye. Dayîka wî jî lê vegeran û got qet jî ne wisa ye, ew zarokê ronahiyê ye. Sal bi sal her du jî mafdar derketin. Jiyanek serkev û mirinek xemdar bû parawî. Di zaroktiya xwe de xwebelî dikir ku zarokek cuda ye. Li dibistana bilind de bi tena serê xwe hesabên întegral dikir. Li gorî hevalên xwe zêde jîr bû û dibistana bilind beriya wan qedan. Lê di 17 saliya xwe de nexweşîna wê demê bi kolarayê dikeve. Hindik dimîne ku jiyana xwe ji dest bide. Neh di nava ciyan da dimîne. Ji ber ku bavê wî serokkahîn bû, dixwest ku ew jî bibe serokkahîn û wî nedişan dibistana endezyariyê. Rojek ji bavê xwe re dibê: Tu min bişîne dibistana endezyariyê, ez ê baş bibim. Gunehê bavê wî pê tê û dibe ku xwesteka wî ya dawî be û qebûl dike. Wekî mucizeyek di demek Kurd de baş dibe û dest bi dibistana endezyariyê dike û qedera pêşerojê diguherîne. Tu yek saliya xwe de ji ber kurmê qumarê hemî perê xwe wenda dike û dibistana wî bi dawî dikin. Piştî van bûyera bi awayekî diçe Fransayê. Li wir di fabrîkaya Edison meçîn Voxê de dest bi xebatê dike. Ev fabrîkaya Thomas Edison e. Li wê derê li ser piskirêkên teknîkî dixebite. Karê wî ev e. Ji ber ku piskirêka zû çareser dike, di demek Kurd de bala pirî kesan dikişîne ser xwe. Yek ji wan Thomas Edison e. Bila nasîna Thomas Edison û Tesla bimîne, li vîdyoyek din. Em vegerin ser îcadê Tesla. Yek, zeviya magnetikî ya rûtînê enerjiya xwe nû dike, dînamo an jî ji bo motorên gelemperî. Di do, bizava alternatîv ya herî bideng û tê nasîn.
alternatifa bizav ji çira dibe. Bizava rast nikare ceryanê pir dûr bibe û zêde hilgere. Gere ji çend metro an jî kilometrek carek trafik hebe. Lê bizava alternatîv ceryanê tu çi qasî bixwazî dikare hilde û bibe dûr. Îro ji telefonên destê me bigire, heya alava ku kinca dişo bi xêra bizava alternatîv bê piskirêk dixebitin. Ev çareseriya ji bo teknolojiya ceryanê şoreşek pir mezin bû. Wisa mezin bû ku îro jî bi saya bizava alternatîv alavên teknolojîk bê piskirêk dixebitin. Sisê, kabila Tesla transferiya ceryanê ya bê kablo. Ji ber ku agir bi karxana Tesla ket, ev proje neçû serî. Radyoya bi sinyal. Ji dûr ve kontrola sinyalên radyoyê ye. Dema dibêjin radyo maxronî tê hişê me. Lê ev jî fikra Tesla bû. 5. İyonosfer. İyonosfer jî mîna qonaxek ozono ye. Lê di îyonosferê de ceryan heye. Tesla dixwest bi saya îyonosferê ceryanê bi kabilên Tesla bê kablo ceryanê transfer bike. Yani temelê Wi-Fi'ya niha wê ew çax bavê ta lê nebû. 6. Radar ewa ku sinyalan digire. Di şerê Nazî û Amerîkayê de ji bo botên binavê yên Nazî ji Edison alîkarî dixwaze. Tesla li ser difikire radarê amade dike. Lê Edison li hemberî vî tiştî derdikeve ji ber wî bikar nayînin. 7. Mega transmitter. 8. High frequency frekansa bilind û gelek tiştên din hene. Bi sedan patentê wî hene. Çiqas perî wî çêbûye ji bo projeyek nû xerç dikir. Heya sala ku agir bi karxana wî ket û hemû xebatên wî nivîs û hemû projeyên wî tev dişewitin. Piştî vê bûyerê him aborî û him jî psîkolojiya xwe wenda dike. Heftê çiliha 1943 de li motelek Amerîkayê jiyana xwe ji dest dide. Ji bo guhdarkirin û temaşekirina we em wekî Kurdî Space spasiyê xwe dikin. Hetiya vîdeoyek din li xwe miqate bin û ji bîr nekin bibin abonê kanala me bimînin di xweşiyê de.